Mêvaneke min heye. Hozan Canê hatiye Hewlêrê careke din û me xwest em bikin mêvan hem sedema hatina wê bipirsin hem jî kar û xebata wê ya hunerî bipirsin. Tu gelekî bi xêr hatiye Canê. Ez gelek gelek spas dikim. Çûn û hatina te yê Hewlêrê zêde bûye ji ber ku mehkemeyeke te li vir heye. Hîna berdewam dike? Belê hîna berdewam dike. Safî nebûye? Na wele safî nebû ji ber ku ez wextê ku hatim ew roja ez hatim gerek ez vê saet 4 peya bama. Saet 9 û 20 deqe mehkema min bû. Balefira me roter kir û ji ber sîsî dûmanê nikarû peya ba. Mij hebû li Hewlêrê rast e. Em çûn Silêmaniye ez heta ma qabin Silêmaniye hatim saet bû 12. Ji bo ku min xwe negihandî me hemî min para dan, dan meha yek hejdê wî. Belkî hinek temaşevanên me nizanibin mehkeme mehkema çi ye. Yekê li vir bi navê Canê Heyran xwe xistibû cihê te. Stranên te digotin temamê jiyana te kiribû jiyana xwe. Te jî dawe lê vekiriye. Gihîştiye ku derê dawe te qezenc kir tu bi ser ketî? Dawa yek min qezenc kir. Ya cezayî belê pir hindik ceza bû. Yanî ceza wî eslinde gere şeş sal ba. Kirin şeş me. Tu zanî di qanûnê Iraqê de mafê hunermenda parastina wî tune ye. Yasayeke taybet nîne. Yasayeke taybet nîne. Lê bes e ez spasî ji hikûmetê Kurdistanê re dikim li ser vê dawa min Bi yasayê kirin bingehiya qanûnê Kurdistanê vê derê. Ji bo parastina mafê hunermenda. Parastina mafê hunera, mafê hunera giştik were parastinê sîmoger bibe di binê yasayê de. Belê. Û bi xêra wî rê û yasa min jî ji xwe li ser yasa min viya derxistin. Û hin hunermend jî digihêjin mafê xwe daha. Ez jî li vê derê gihêştim mafê xwe lê mafê ku were cezakî zêde bidanayê tune bû, cezakî pir mezin heq kiribû. Şeş meh cezayê qanûnî lê hat birinê xilas bû, niha jî cezayê madî ye em dibêjin. Yanî hûn daxwaza qereboyê dikin ne nefeqayê dikin. Ewî gelek perê min xwariye ji ber ku pênc sala kilamê min gi playback bi xwe jî zaten bi xwe îtiraf kir, bi xwe got canekê yek bi xwe gi firot û 17 CD'yê min jî fotrafê min gi derxist, fotrafê xwe lê xistî di piyasê de firot. Yanî deng dengê te ye, stranên te ne wê sûretê xwe li ser xistiye. Min e li ser xist firot giştikî ispat bû me gi da mehkemê. Niha ez dawa wî mafê xwe dikim. Ew mafekî min ê firotiye dibê bîne. Yanî divê bide wî mafê min bide. Belku ev zindanê de bûm, ev heqaretekî mezin bû di şexsê min de li hemî hunermendê Kurdistanê hate kirin. Ji ber wî jî her tim jina Kurd dibe hedef. Ji her alî de hedef digirin. Mesela hedefa yek jî Leyla Zana tu eleqê xwe bi sîporê bi tiştekî tune rabûn tiştê ku nayê devê meriya ji jê re gotin ez wan însana ne ciyê şermezariyê ne meri wan şermezar jî bike. Ew yaratikê pir cuda ne û dijmin û ruhê kurdî û kurdistanî ne. Ji ber wî ji her alî de ji bo ala kurdî hicûm dikin, ji bo serokê kurdî hicûm dikin, ji bo jinê kurda hicûm dikin, ji bo hunermenda hicûm dikin. Her alîkî di cîkî de heqaretê li ser jina kur li Kurdistanê dikin. Ev jî yek ji wan bû. Ev planekî ji wan bû. Yanî eva planekî sivik û piçûk nîne. Li pişt wî gelek însanên îstixbaratî hene. Dewlet hene ji ber wî. Yoxsa însanekî nikare here bêje ez bêjim ez hêvîdar im. Îja li ser ekrana ez bêm keça wî ya 20 salî keça min e. Emrê min jî 20 salî be. Yanî pir tiştekî cuda ye merû li ser şexsê yekî bidize. Dibe ku nexweş be di aliyê derûnî de? Na, ew jî îspat bû. Nexweş nîne. Na, na, nexweş nîne û bi kar anîne. Belê. Belkî hêsîrekî bêaqil e bi kar anî. Piştî tu ji hepsê derketî, çend salan tu mat hepsê de, tu hatî, careke din te çawa dest bi jiyanê kir, te çawa dest bi kar û xebata xwe ya hunerî kir, tu li ku derê mabû, te careke din ji ku dest pê kir? Helbet ki ez pênc sala dûrê hunerê ketim. Pênc sal însanekî bi tena serê xwe bimîne û dûrê ziman be, dûrê hunerê be, dûrê çandê be, dûrê gel be, dûrê malbatê be êşeke mezin e. Ez wî bînim ziman deh televîzyon jî were 25 roj xilas nabe. Êşekî gelek mezin bû. Piştî ku ez derketim min gote her wekî hunermend cane yan jî weke hunermendekî Kurd, jina Kurd, keça Kurd divê el. A qasa madem kî dijminê Kurd û Kurdistan hene, divê ki ez jî zîrek bim. Ez hemî tiştî divê jin biguherim di jiyana xwe de û bigihêjim dîsa hunera xwe, çanda xwe. Me vî rengî xwe guherand û li ser ning heqa psîkolojî û heqa îşkence û heqa ew sê sal û heşt meh di hundirê zindanê de mam. Salekî jî rehîn mam. Pênc salê min hate xwarinê bê sûc bê gune wele ez ne tu hizb bûm jî ez ne însanekî sade hunermend bûm jina kurd bûm. Ji bo wan jina kurd pir muhîm e. Canê te di zindanê de jî stran digotin yanî ji xwe bi tenê re yan ji. Bi xwe bi tenê re min digot û min dinivîsî. Min nêzîkî 40 helbest û pirtûkekî nivîsî. Min gelek bala xwe da ser ew ê min da ser xwendinê û nivîsandinê. Ê tu bi tenê yî tu yê çi bikî? Yanî tu xwe mecbûr bi tiştekî ve bigirî. Eger min xwe wî ve negirta mejû diçû perem perçe dibû. Zaten hatibû merhelekî întiharê, min întihar kira bes Merkel spas jê re, seroka Almanya min jê re mektûbekî şand, wê xwe gihand min. Xwedî li te derket Xwedî li min derket û hewl da di hêla riya siyasî de di pişt perdê de gelek bedelê mezin jî ji bo min dan. Min derxistin bi şev, derxistina min jî pir Strajî pir tiştekî li dinyayê nehatiye nîşandan. Bi şev saet sê şevê du hebe esker ez avêtime nava daristanekî. Hema wisa? Wisa abûkatê min bipirsin, ji malbata min bipirsin, însanê ku hatin me girtin dîtin li wê derê de ji wan bipirsin. Bi şev saet sê şevê tu mehkûm nehatinin derxistin. Saet sê şevê me birim avêtin şarizdara şaristana Dînê Baqirköyê. Yanî min êşekî pir mezin kişand. Lê te careke din dest pê kir konsera xwe ya yekê belê te konsera xwe ya yekê ya solo jî rêk xist te bi tena serê xwe rêk xist ez li Almanya bûm hatim te nigê xwe jî şikandiye dema te afîşê xwe bi dar da kirine îcar te çawa bi tena serê xwe ew konser rêk xist? Zanî jinekî wexta ku Hay ji quwet û ewa xwe hebe jinekê her jin jî lê jina kurd bi taybetî wexte ku bifikire quweta wî çiqa mezin e dikare her tiştî bike. Dikare dinyakê xirab ke, dinyakê ava ke. Min gelek ji kesa û rêbera û gelek ji qûrima re min got ji min re Min pir derketime, nekî derneketime, derketime daweta, derketime û hizb şeva çêdikin kilamkî du du weke li riya Belê, li gel gelek kesan. bikim. Erê ew û çepilê xwe yanî ew gel ji bo me nehatiye. Ew her hizb çêdikin şeva ew ji bo wî wî hizbî tênê. Ne ji bo hunermenda tê. Em ez ser xwe bêjim bira tu hunermend besê xwe nedin bê îşte şeva filan kesê çêbî milyonekî kes hatiye. Na ji bo te nehatiye. Tu solo çêke bi serê xwe sê seheta li sehnê be ka gel hatiye nehatiye û çaxê tu hunermendî te xwe îspat kiriye. Îca heta niha di wî rengî de me xwe îspat nekiribû. Û îca cesareta herî mezin jî solo ez bidim, ez bi rastî dibêjim hevala min roj da. Min sûdekî mezin ji wê girt. Belê. Ez wê hema hema di demekî de ew du min re gerçî sê çar sal du min re bû hunermend. Hema hema min sûd ji wê girt. Yanî ew dikare bi serê xwe solokî bide. Bi hezara helbestê min hene xelkî xandiye. Pardon. Ez çima nikarim gotinê xwe, muzîkê xwe bêjim? Heta niha me di şeva de, di meşa de, di ewa de me negotiye. Me ê kî riya dilê gel, dilê hizbê şa ke me ew kilam gotine. Me kilamê ku bi xwe çêkirine me negotine. Min rabû min gote êca ez ê kilamê xwe bêjim. Kesî neda ser milê xwe çimkî kesî daha nedîtibû min solo bi serê xwe daye. Ya cesaret nekirin yan jî nizanim her nizanim. Mala wan ava be dîsa Kurda ez bi tenê nehiştim. Gelek kesa jî aliyê min kiriye şexsa. Yanî ez navê wan bêjim bi rastî bi şev bi rû xilas nabe. Her yekê alîkî de alîkariya min kirine. Lê wextê ku min çû afîşê xwe bi şev li Hanover bi dar da bikim bûz bû nigê min şiqetî. Nigê te şikest? Erê nigê min şikest, nigê min emelet bû lê bi wî nigê xwe derketime sehnê jî, bi wî nigê xwe hatime vira jî. Êkî di sehnê de aliyê min kirin ez dixwazim spasî ji wan re bikim bi rastî jî eger îzna we hebe. Belê kerem ke. Pêşkêşvana me Leyla Ekîncî, mamoste Necmedîn. Yasîn Poyraz, Elî Îkîzler, Diyar Şêxo, Mazlûm Rewşan, Mûrat Pakra, Lorenz Cengo û Ridvan û sê hev jî vokalîstê gelek gelek hunermendê dengxweş yê nû Şana Kurdî, Mazlûm Öner û tevî Elî Polat. Ez ji vana hemûyan re spas dikim. Yekî montaja dengê min kirin, sînevîzyonkî li ser jiyana xwe min xwest gel bizanibe ez kî me, min çi kiriye. Bedran Dere, hemî televîzyonê dinêna gelek televîzyon alîkariya min kirin. Bi dilê te bû yanî konser. Bi dilê min bû, mala wan ava be çimkî min bi xwe gotibû mesref û tişt hemî aîdê min bû. Min got zirar bikim jî dibê. Ne xem e. Yan îjar ez ê bibim canê hunera xwe bikim yan jî di piştê vê konserê ez ê sifrê bidim lêbordîn bixwazim hunerê bihêlim. Lê nahêlim jî ro şinda huner dest pê dike. Belê. Îcar îcar te te di wê konserê de bêguman gelek stran gotin. Malikekê ji stranekê tu dikarî ji me re jî bêjî berî em xatir ji hev bixwazin. Dibe û berî her tiştî ji malbata Rûdaw re bi rastî jî ji hevala xwe Hêvîdar re însanekî pir ezîz e. Her ez têm vira nêvanê çavreşa xwe me. Zor spas ji malbata Rûdaw ji te re. Gelek Em karê xwe dikin. Emegê we hemiya re spas dikim. Ez ê ji bo xatira te ke biçûk biçûm. Ez tiştekî din jî bînim ziman eke ku bîranîna Eyşe Şan bi bîr tînim, bejna xwe li ber wê tewînim. Gelek hunermend bi Eyşe Şan bû huner. Ji bo çanda kurdî gelek quwetekî mezin kir arşîva gelê Kurd û da hunermendê Kurda û bi bîr tînim rehma Xwedê jê re dixwazim. Yek jî di konsêra min de Ganî Nar xelata cesaretê bi navê hunermenda pêşkêşê min kir. Ji wî re jî gelek gelek sipas dikim. Gelek moral dan min 20 heft hunermend hatin alîkariya min kirin ser sehnê. Hemî hizb hatin, hemî qûrim hatin. Ji wan teva re di sipas dikim. Ez ji te re jî kilamekî vîv zeriyê bêjim. Kerem. Vîv zeriyê dîndara min zeriya min î. Tu bi delala dilê min tu evîna min î. Vîv zeriyê dîndara min zeriya min î. Tu bi delala dilê min tu evîna min î. Çavê belek bejna zirav dil kiriyê birîn. Vî derdî wez bûme memê tu bûyî zînê. Çavê belek bejna zirav dil kiriyê birîn. Vî derdî wesiya ben tu xeca zerîn. Behra Wanê tu sar nake derdê dilê min. Dara azadiyê şîn bûye xûna gelê min. Tim nabînin, tim napirsin hêvîdar çi ye halê min. We ji bîr kirî dujmin kuştî bav û birê min. Vî zeriyê dîndara min zeriya min î. Tu bi delala dilê min tu evîna min î. Zor zor spas. Diyariyê we hemiyan.